Belkî berhema Rembrandt herî balkêş We'zên Mesîh e. Ev dîmeneke dilnizm e. Tiştê girîng ew e ku wêne ne di sedsala yekê de ye û ne li Qudus û Celîlê derbas dibe. Wêne li taxeke paş ya Hollandayê di serdema Rembrandt de derbas dibe. Wêne bi kurtasî bi gotinekê dikare bê xwedî wate. Ez ji te hez dikim. Ev peyam ji kesên wextê Rembrandt re ye. Ev kes diz, serxweş û ji beredayîya re ye û ji kesên ku faîz û sextekariyê dikin re ye. Ku Rembrandt ev wêne îro çêkiriba, vê car em ê li kolanan wa kesê ku em ji wa hez nakin bibînin. Siyasetmedarekî ku şer dixwaze, kesekî gelekî ji xwe qayîl, rojnamegerekî derewcî, hirhopekî dewlemend, bazirganekî çekfiroş, ciwanekî hov, jirêderketekî cinsî.